یەکیتیە خوێندەوان و جوانە دیموکراتی کوردستانی ڕۆژە ئاوا بەردەوامە دیجالەکی خۆدا. ڕۆژائینێ ڕێکەفتی 27 سوباتا 2015 لە گوندێ تۆکل یاگرێدای بناوچەیە چل ئەغەڤە و بە ئامادەبوونە هژمارەك جوڵاتیان باوەرنەمەیەن 24 شاگردن دەرچووی کۆمپیوتەرێ هاتن بەلافکردن. کۆمپیوتەر گەلێکی مهمە ژیانەمەیان نوودا و ji ber vê yekê espasiyayekî tiya xwendevan û ciwanê Demokratîk Kurdistanê Sûriya dikim ji ber vê dewra çêkirin li gundê Tokil. Em gelekî vî tiştekî xweş in, em gelekî pê serbilind in, ev tiştê navma de çê dibin, gelekî jî pê dêl ser dibînin, înşaallah serkeftin û pêşketin her dem her wextî ji meletê Kurd re. Di heman rojêda wê yekîtiyê li gundê Erûr ya girêdayî bi navçeya Girkê Legêve û dibin dirûjma diyarî bo şehîdên Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê pêşengehek bo berhemên zaroka hat pêşkêşkirin. Erûl rastî berhemekî zarok e, berhemekî ciwan e, berhemekî xweşik e. Spasiya wat dikin ku berhemel darxistin îro bi navê yekîtiya xwendevan û civana Demokratîk Kurdistanê Rojava هاتیه دامازراندن ji ber şehîdê Rojavayê Kurdistanê spasiya wat dikin spasiya hemû mêvanê hêja dikin. Navêm Fatma Hacî Mabedê min ev resmek naşî vê me re xweş kirbû ji bo zarokê Kubanê û diyariya pêşmerga dikim û şehîda û gelekî spasiya xwe dikim ez dixwazim her dem ev neşata çê dibin ji bo zarokê Kubanê û gelekî keyfa me jî hat em dixwazin zarokê penaberê jî keyfa me werê û spas. Ez spasiya mamostê xwe dikim ez kêf xweşim vê hatînê de bijî zarokê Kubanê bijî ve xwendevanê ku ev firsedana me min jî ev rismê xwe qedibandin ez jî gelek kêf xweşim. أين تذهبون دما ودماء تشربون جنود كردستان قادمون ابقوا مكانكم إلى أين تهربون شامخون راكعون دماؤنا مع الأرض كردستان شامخون راكعون صقور الأرض يقهرون النسيان. Ji dema şoreşa Rûmetê li Sûriya dest pê kir çalakiyên ciwanan tevî wê guhertinê dibûn. Lê wek diyar e ne bi tenê ciwan tevî şoreşê ne zarokên Rojavayê Kurdistanê bi şîweyê xwe yê taybet di heman şoreşê de beşdar in. Barzan Hesên gundê Erûr, ARK.